هەولدانên یەکرێزی و هەمئاهەنگیە هەلوەستا کوردی di çarçoveya şandeke hevbeş de ji bo Şamê hîn jî berdewam in. Endamê şandê Ehmed Silêman diyar dike ku tevî astengiyan hewldanên wan ji bo afrandina zemîneke goncaw ji bo destpêkirina dan û stendinan berdewam in. û di van rojan de piştî qutbûna sê heyvan îro dîsa ev şand li hev civiya bi amadebûna fermandarê Kiştiyê Hesedê Mezlûm Ebdê. û berdewam heta ana jî tevge alî karî jî pêr bû Frensî, Emerîkan qesedê muhawele bû em bibînin ewan rê nedanê. Baweriya me de ew ji bo yanî ne amade ne ji bo çareseriya siyasî ji bo tu pirsên siyasî di navan jî pirsa Kurdî. Li aliyê de jî yanî şand bi xwe bê îrade bû. Şand ji îrada wek dibêje ew til muatil têde bû. Kîjan alî bixwesta tefîl neke, aktiv neke, neçû serî. Berî salekê di konferansa Yekrêzî û Yekhelwesta Kurdî de aliyan li ser avakirina vê şandê li hev kiribû. Bihêviyên Korê li ber nîqaşên siyasî bi Şamê re werin vekirin. Lê ev amadekarî bi dîtina aliyên din nebesin. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê enekese hikûmeta Sûriya veguhêz sûcdar dike û wê bi nebûna îradeyeke ciddî ji bo diyaloga bi şanda Kurdî re tawanbar dike. Ew derfet ji şandamê Kurdî çê nebû ku bi rengekî fermî here Şamê û guftûgû bike bi rayedarê Şamê re. Şand hîna heye, şand heyî wek şand bi rastî. Bes ew derfet jêr çê nebûye heta niha. Ez behwerim derfet bêtir jî ji aliyê desthelata Sûriyê ku derfet neda ku pêşwaziya wê bike li Şamê. Ji aliyê xwe ve peyede jî dibêje ku hikûmeta Sûriya veguhêz hewl dide da ku vê şandê perçe bike. Hûn rastî em bêjin divî milê got ev şande ciddî werêgirtin ji bo doza Kurd nîqaş bêkirin. Mersûmek derket lê ew mersûm nediriya şandê de hat kirin. Ji ber vê ev sedem jî hebûn. Her wiha belkî hevdîtin çêbûn lê ne tenî wek şanda. Belkî alîn hatin girtin. Parçebûnek di navbera şandê de hewldan hebûn. Bû şeklê êgo derket. Li aliyên din rexne ne tenê li Şamê ne. Hin çavdêr û çalikvanên sivîl dibêjin ku ev şand ji destpêkê de bi pirsgirêk hatibû avakirin. Bi dîtina Xelef Mao şanda li ser bingeha parvekirina siyasî di navbera aliyên sereke de hatibû sazkirin. Ne wekî nûnertiya rastîn a daxwazên civakê. Bînarîna min gelek sedem hebû ji wan jî ew şêweyê got şande pê hat avakirin bû astengiyek li pêşiya wê yanî dema got sê kes ji pêyê dê bin, sê ji enekesê bin û şande tev de neh kesin fe ev şande îdê tatîl bû yanî hat sekinandin karî heger got yek ji van aliyana nakokiyek derket xweda paş fe ev şande jî sekine. Karê wê radiweste. Bernameca me çi ye? Bernameca me siyasî çi ye? Em ê hûn guftûgû bikin. Heta niha şanda Kurdî hîn pêngava yekem ber bi Şamê ve neavêtiye. Ev rawestana siyasî nîşan dide ku Yekrêziya ku di konferansê de hatibû ragihandin di ezmûna kiryaran de hîn bi astengên navxweyî û derveyî re rûbirû ye. Ev salek ser konferansa Yekrêzî û Yekhelwesta Kurdî derbas bû. Niha pirs ew e gelo ev yekîtî dê bibe kilîta çareseriyê yan jî wê bimîne wêneyek di bêranîna konferansê de. Emced Kurd û dengê Amerîka qamişlo.